Emced Osman berdevkê Mesedê Meclisa Sûriya Demokratîk ji Qamişlo mîvanê min e. Kek Emced dem baş bi xêr hatî. We çi tedbîr standine li hemberî van tehdîdên Tirkiyê? Dem baş. Yanî beramber va gefên Tirkiye bêgoman helwestek tê xwestin. Bi dereca ewil helwesta milet yanî xelkê van van herême çi Kurd, çi Ereb, çi Siryan, çi Tirkmen, çi Aşûr, Ermen Helwesteke cemawerî tê xwestin li beramber vê helwesta Tirkiye ku dixwaze ew sînaryoya Efrînê li van herêma vegerîne. Miletek li ser erdê gelek tethiyat û gelek berxwedan di va heft sala de da xuyanîkirin, da nîşandan. Gelek xwîn hat rijandin muqabil yanî rêxistina DAIŞ, rêxistina tîrorîst ya ku tehdîda emn û silm il alemî dikir, ne tenê tehdîda Rojava yan jî Sûriya dikir. Ev bi dereca ewil divê xelkê va herêma helwesta xwe bidin nîşandan. Meselen çi bikin yanî kek kek Emced meselen yanî wê çi helwestê bidin nîşandan? Dakevin kolanan, mêtîngan çêbikin, xwepêşandanan çêbikin çi fêda wê heye? Wextê yanî Tirkiye hicetek didê xuyanîkirin dibêjê yanî ev herêm bi rengekî îdare dibin, dibêjê milet nerazî ye. Tirkiye hînceta didê xuyanîkirin ku van herêma dagîr bike, di wê demê de divê miletê di vê deverê de ku ev heft sal ev herêm herêmê herî musteqir û herî amin bûn di Sûriya tevî de, divê ev milet helwestek bide xuyanîkirin. Bi çi rengî vê ew karê milet e. Milet dizane bi çi rengî wê helwesta xwe bide We bi Amerîkiyan re li ser vê meselê danûstandin kir kek Emced. Amerîkî li cem wan e? Hevpeymanên we ne, hûn bi hev re şer dikin, hûn niha li Dêrezorê şerê DAIŞ'ê dikin. We bi Amerîkiyan re li ser vê meselê munaqişe kir ka nerîna Amerîkiyan çi ye? Danûstandin di her wextî de hene. Bêguman di zirûfê wilo de jî dîtin bi hemû etrafê xwe jî tesîr bila em bêjin li ser mentiqê dîtin tên kirin, nîqaş tên kirin. Çi îmkaniya ku em vê xeteriyê rakin li ser herêmê, em bi helîfê xwe re, bi şirîkê xwe re em hevbeş dikin. Ser mistewa daxilî jî ser mistewa Baş e Amerîkan çi ji wer ez taybet li ser vê mesela de jî hene em dibînin helîf in. Kek Emced ez hinek bersiveke konkret dixwazim. Yanî li ser van gotinên Tirkiyê, tehdîdên Recep Tayyip Erdogan we bi Amerîkiyan re danûstandin kir. Eger we kiribe Amerîkiyan ji we re çi gotin? Yanî vekirî bipirsim. Amerîkiyan ji we re gotin netirsin, xema we nebe, Tirkiye êriş nake? Amerîkan ew bi xwe jî di wedaekî de ne bi rastî em fêm dikin hesasiyeta mewqif. Yanî Îro Amerîkan fêm dikin ehemiyeta Tirkî ji bo wan helîfek wan î NATO'yî dewletek xwedî qewet di mentiqê de. Di eynî wext de Amerîkan jî dixwazin bi helîfê xwe re îro di herêmê me de em bêjin Hêzên Sûriye Demokratî dixwaze bi vî helîfî re jî sadiq bê, bi vî helîfî re muxlis bê, wî di nîvê rê de nehêlê ku bibe Qurbanî ji bo etma û armancên Tirkiye di dagirkirina Sûriye û bi taybet Rojava em bêjin. Yanî mewqifê Emrîkî mewqifkî ne sehl e lê em cediyetê di xîtabatê wan de yanî dih di mewqifê Bintagon hat xuyanîkirin xîtabê wan î resmî helwestê Emerîkana Li dijî ti wek dibe operasyonek eskerî Baş e. Li ser erdê Amerîkî tiştekî dikin li hemberî van operasyonan? Rojava de yan jî Kek herêmên Li ser erdê li ser erdê li cem we. Ji xeynî li Washington çi dibêjin, Pentagon çi dibêje, Wezareta Derve ya Amerîka çi dibêje, li ser erdê dixwazim bizanibim ti tevgereke Amerîkiyan tê dîtin li dijî operasyonên Tirkiyê? Yanî ev tehdîdat ne yanî ev ne em bêjin 24 saet e. Ev tehdîdat ji demeke dirêj de tehdîdat hene û îcraat in hat stendin. Amerîka elan kir ku ev nîqateyê muraqebê ku li ser sînor tên danîn ji bo hîmayeta Tirkî bi xwe ne jî. Yanî Tirkiye dibêje emn el qewmî Tirkî muhedded e. Fe Amerîkan gotin ev nîqat Ji bo hîmayeta li emn el qewmî li Tirkî ne ji DAIŞ, ji xeteriya DAIŞ em bêjin. Yanî îcraatê hatin stendin di nerîna min de îcraatin baş bûn lê di raya me de ev heta niha ne kafî ye. Ev tehdîdatê Tirkiye em dibînin tehdîdatin ceddî ne û helwestek yanî wadih jêr divê ne tenê helwest, Yanî divê ev sîra di mentiqê de helek jêr bê danîn, helek nîhaî ku bibe gavek bi aliyê teswiya siyasî ser mistewa Sûriye bi giştî. Emced Osman, Berdevkê Mesedê ji Qamişlo. Gelekî spas.